Kek Mazlûm eger tiştekî baş gotiye û bangewazekî hêja ye û em pozîtîv dinirxînin lê em dixwazin hinek cediyeta wê bê xuyakirin ku bi rastî cedî bi rastî mizdaqî heye, bi rastî karin rolekî wiha rabe, tesîrê li va etrafê he bike û li tensîqekî heta kî dereceyê tensîqekî li gol gel hevrêziyê li gel Herêma Kurdistanê û gel cenabê Serokê Hêja û Xweşewîst Kak Mesûd Barzanî bike. Bi rastî Kak Mesûd cihê rezemendiya miletê Kurd bi ser tevaye û cihê dilrehetiya me ye jî. Em yanî wek me bawerîkî pê heye ku kêşeya Kurdî wextê cenabê wî tê de bi destekî emîn e. Lê û dilsozê gelê Kurd e û gel netewa Kurdî ye. Lê belê heta kî radeyê ew cedî ne pê re mane. Rêkeftinê dî jî cenabê serok tê de bû û bên pê kirin û guh nedanê û têkilî nav xwe de jî hinkî qut kirin û zehmetî çêbû. Hîviya me ew e ez hes nakim rastî ez bi tengayî û ez bi dilnextelayîkî dihesim ku ez behsa wa tiştê derbas bûyî û kiryarên ku hatin kirin ez ji ber ve şerm dikim vêca ez nizanim ewana ka heta kî derecê ber miletê xwe vê mesela Wa kiryarê ku derbas bûyî. Em hez dikin ku vê merhelê, vê qonaxê derbas kin. Dîsa bi ceddî bin ser vê meselehe ku em karibin pev re, ku em karibin dilrehetîkî têxin nav civata xwe ya dîtî ji bi yek hêz li pêşiya van êrîşên xirabê ku li aliyê Tirka de û tengaviya ku li ser miletê me û meremên xirab yê ku di guhertina demografî tê de gelkî diyar e, gelkî ya ku em em dijî wê ne bi temamî me çi şiyanê me heye, çi hêza me heye em ê dijî vê guhertina demografî di mentiqê de ya ku tên kirin û ew rêkeftinê ku hatin çêkirin ku rêkeftinê ku pozîtîv in dijmetî nîgetîv in derbarî miletê me û qediya miletê me.